Govendeke geş ya daweteke bê ser û bin, cil û bergên gelerî yên bi navê kiras fîstan û şalişepikên zêdetir li Culemêrga Bakurê Kurdistanê di dawetan de li xwe dikin, kofiya serê dayikan û daweteke coş ya keç û xortên Kurd. Ev dawet ne ji daweteke ji bajarê Bakurê Kurdistanê ye, Di nava dilê Tirkiyê li Enqera paytexta vê welatî ye. Bi sedan malbatên Kurd yên ku 35 sal beriya niha piştî gundên wan tên şewitandin ji Culemêrgê bi neçarî berê xwe didin Enqerê, tevî ku bi sedan kîlometre dûrî welatê xwe bin jî wek dawetên xwe yên berê dev ji cil û bergên xwe û kelepûra pîr û kalên xwe bernedane. Xwediya dawetê amaje pê dike ew wek berê sê roj sê şevan dawetên xwe dikin û armanca wan ew e ku nifşên li du wan tên jî wê kelepora kevnar bidomînin. 94 ê wê re em li hane. Dahwetê me kultura me eynî ho dewam dike. Yani em çi dahwetan me roja eyniyê dest pê dike piştî nîvro. Cumartesî pazarê heta demê saet 12 dewam dike. Kultura me, edetê me ev ne. Yöresel qiyafetê xwe, cilkê xwe em ber dikin. Yani em hes dikin ku ho berdewam bike. Heta dawiyê neslal dû me jî tê zarokê me ho berdewam bike. Îbrahîm Uyarî ku ji malbata Bûkê jî amaje pê dike ku ev 35 sal in hatine Enqerê û roja ku hatine vê derê heta niha her kelepora xwe didomînin û heta sax bin jî dê her berdewam bikin. Bes û pênc sal e, 34 sal em hatine vêrê. Belê eyn şibî berê kultura me belê em dawetê xwe pîroz dikin, dawetê xwe eyn şibî berê dikin. Dawetê me hostanî. Belê em gelek keyfxweş in ku yanî kultura xwe em berze nakin, hetî em sax bin em berze nakin. Herêma Behdînan anku herêma Çölemêrkê bi govend û dawetên xwe yên gelerî tê naskirin. Bi sedan malbatên ku di salên 1990 de berê xwe dane Enqera paytexta Tirkiyê, ew kelepora xwe ya bi hezaran salî berdewam dikin. Vural Êrîşmîş, Kurdistan 24, Enqere.